Ev proje projeyê hîwar e. Navê projeyê her bi vî navî ye ser astê neh parêzgehên Iraqê ye. Berî nûke berhevî bo hat bo kirin bo nivîsîna propozala. Rêkxirawa me Rêkxirawa Roşingerî bo piyadekirina demokrasiyetê. Em vî projeyê birêve beyn li Duhokê. Danûstandina me yan hîwara me ji bo parastina jîngehê. Bi hevkarî digel Rêkxirawa Aştî û Azadî û palpiştiya UPP û palpiştiya darayî ya Yeketiya Ewropî UNDPA. Ev e çalakiya me ya êkê ye, dê sê rojê ya berdewam bîten. Genç tê de beşdar in. Dê zêdetir ser guherînên seqayê bîten, ser parastina jîngehê bîten, ser çendîn bernameyê dî di nav van sê roja de me yê teyên bo van gencan em pêşkêş dikin. Jîngeha me ji ber ku jîngeha me li Herêma Kurdistanê em bêjin jîngeheka xuristî ye, jîngeheka geleka baş e. Eger em vê jîngehê bi rengekê dirist bi kar bînîn dê bîte jêderekê dihatiye gelekê baş bo bo me wekî Herêma Kurdistanê ji layê aborî ve. Ji bilî hindê jî eger çend em jîngeha xwe parêzîn, jîngeha deverên xwe parêzîn dê bo tendirustiya me bi xwe jî baş bîtin, dê hem bo keş û hewa û têkeliyên me dê baştir bîtin, peywendiyên me dê bi rêka jîngehê baş bin. Jîngeh ji gelekî rûyan ve, ji rûyê tendirustî ve, ji rûyê aborî ve, ji rûyê siyasî ve bi hemî rengekî ve jîngehê girîngiya xwe heye û divêtin em evê derbazî perwerdê bikin, qutabxanê bikin. Di nav qutabxanê de hêjta zarok fêr bibin dê çawan şên jîngeha xwe parêzin û girîngiyê jîngehê den.